Dapîra devliken li pey nexşeya sawirên xwe dikeve û hemî sêçik û bazbendên di binê tûrê xwe de vedinêre û ber bi xaka jibîrkirî ve diçe. Dapîra dilnazik di rêwîtiya xwe de asoyên kesk li newqa bîranînan dialîne û kulmek axa gundik di tûrê xwe de vedişêre. Ji bilî sêçik û bazbendan. Guhdarên Hêvî FM silav û rêz. Ez Buseyna Qasim di xelekek nû ji goşeya Tûrê Dapîrê Ez ê derdora 25 kîlometra ji bajarê Dêrikê biçim ta xwe bigihînim gundê Gundik anko gundikê Şêxê Dîn yê ku di sala 1900 ê de hatiye avakirin. Guhdarên hêja berî her tiştî em ê lêpirsînê li ser wateya navê gund bikin û di lêpirsîna me de û li gor mamê Nûrî Ezeddîn ji me re got ku wateya navê vî gundî ji ber ziyareta ya ku bi navê Şêxê Dîn hatiye. Sînorê gund ji aliyê rojhelat ve Girziyaret e û ji aliyê rojava ve Mistefawî ye û her wesa ji aliyê bakur ve Robarya ye û ji aliyê başûr ve Xanaserê ye. Guhdarên delal rûberê avakirî li gundê Şêxê Dîn çarçiwal in û her wesa rûberê çandiniyê jî derdora 6000 donim in. Ji bilî beyarê vale jî derdora 1500 donim in û piraniya xelkê gund mijûl in bi çandiniya nîsk û bîqya û kizbera û genim. Guhdarên hêja jimara avahiyên gundê Gundik 60 avayî ne û nêzîkî 700 kesan tê de dijîn û derdora 40 malbata ber bi Herêma Kurdistanê ve çûne û zêdetir 65 ciwanên gund ber bi Herêma Kurdistanê û Ewropa ve çûne û piraniya xelkê gundê Gundikê Şêxê Dîn ji van eşîran e, Ebasa, Seyîd, Domana û Hoserî. Guhdarên Hêvî FM ji aliyê xwendinê ve derdora 150 xwendekarên zanîngehê li gund hene. Ji bilî sih xwendekarên zankoyê bi cudaya beşê xwe ve peyda dibin. Guhdarên hêja û delal em giyan dawiya xeleka xwe ji goşeya Tûrê Dapîrê ta gundekî dî û xelekekî dî bimîn di xêr û xweşiyê de.